Dembaş temaşevanên hêja dîsa bi xeleka hozên kurdî îro hoza Şêxanê Şêx Cebir ya wek bin kurdî em dibêjin Şêx Cibir mêvanê me Ebdilbarî Ehmê ye bavê ciwan silav û rêz ji te re. Deng heyî bavê ciwan? A a dengê heye ser sera û ser çawa êvara te jî xêr. Ser serê min, ser çavê min. Me guhdarî tu bi xêr, ser sera û ser çava, ehlen we sehlen. Zor spas. Em ê dest bi pirsê xwe bikin ji ber ku temaşevan jî pirsê wan hene ki derfet hebe zêdawiyê wan pirsana ji te bikim. Kerem e. Her tiştî ev nav wek kurd jê re dibên Şêx Cibir û ew bi xwe Şêx Cebir e. Ev nav ji ku hatî? Navê mirovekî? Ew Ji destpêkê de yanî her kes yanî got ji vê ji Alibêt va ye navê wî heye û leqeba wî heye. Yanî ji destpêka Îmam Hisên û layê wî na Zeyn li Abidîn navê na li Elî Sexîr her yek nav hebû û leqeb heye. Û ev jî Şêx Cibir leqebê yanî ne navî navî na Îsa ye. Û ev mesele yanî ji berê de hene li nav heyî û leqeb heyî. Xasten ji wa kesê albêt ji ber ku xwe vetişartin, xwe dan alî gelka dijminaya wan hat kir bi leqeb gelek cara derbas dibûn yanî. Wek leqeb em karin bên şê dêmek Şêx Cebir yan Şêx Cibir leqeb e. Navî bi xwe Şêx Îsa. Ew bi navî Îsa ye. Li cem li cem Kurda Şêx Cibir e. Û li cem ereba dibê cebr şidde. Cebr şidde. Cebr şidde. Cem Kurda dibê Şêx Cibir, cem ereba dibê cebr şidde. Cebr şidde. Fermo. Fermo. Tu çilo şîrove bike xelek îro ser hesabê te yî. Û berê jî mişter goşt. Şêxa tirsin bavê. Ez te qut nakim. Tamam. Ev ev kesê hanê dibe kalkê menî ê reqem 12. Kalkê me ê reqem 12 yê Şêx Cibir. Sala 1031 Hicrî hatiye. 1623 mîladî. Ev 415 salê wî na Li tişîrê veşartî. Tişîra şêxa. Tedî du tişîrê hene. Yek aliyê aşîtî heye, yek aliyê xerbiya heye. Aliyê xerbiya a me yê tişîra şêxa ye. Ev 415 salê Şêx Cibir li wê erda hanê hatî veşartin. Şêxî giş menbeta wan a Şêxiyê Qamişlê ê hawîrdora Qamişlê. Şêxî giş menbeta wan a, menbea wan a ji tişîra şêxan. Ev ji destpêkê ha berî 400 salî. Ja her civat mezin bûye, şêxî pir bûne, gund ava kirine û çûne nav çûne cîna di. Yanî mesela Kodo ava kirine, Herem Şero ava kirine, Sêhremkayê û li gundin di bela bûne. Li gelek gunda, li nav aliyê Kurda û li aliyê Ereb. Vî rengê hanê yanî belabûna wana ji hejmara wanî zêde ye. Belê. Yanî ana ana vê vê vî wextê hanê zêdî 1500 2000 insan hene. Giş şêxînî şêxiyê Şêx Cibir. Ji ber ku şêxî gelek in ke tesmiye û ke sifa şêxî gelek in. Bes giş ne ê Şêx Cibir in. Taban ew jî seyid in, ew jî heval in û dost in û meriv in. Bes hevalê nesebê ne hevalê xwînê ne. Ne ê xwînê ne. Yanî ana ê Şêx Cibir giş meriv in. Mesela ê Sultan Şêx Mus ew jî şêx ew jî şêxî ne. Şêxiyê Kobanê şêxî ne. Şêxiyê serê Kaniyê ev giş şêxî ne bes ne şêxiyê ew bes tesmiye tenê şêxî ye ha. Yani wek navê te Elî navkî di jî Elî heye. Ev şêxiyê li va menatiqê menê ji Kobanê, ji Efrînê, ji Serê Kaniyê, ji Tirbispiyê heya Qamişlê, heya ji dervê Qamişlê şêxî ne seyîd in bes ne şêxiyê Şêx Cibir. Şêxiyê Şêx Cibir menbeta wan a ji şiîrê berî 415 sal e. Şêx Cibir giyayê wê dekê. Ê taban îca rihla wî na dû dirêj jî yanî ew jî zarwê hinkayî û hinik jî dibin zarwê hinka heya wilo dû dirêj dibe heya digê Îmam Husên. Belê, demek em karin bêjin ev hoz ev pirsa min a di dabû. Ev hoz dîroka wê 415 sal ya 422 sal sê sal e vî rengî. Ev hoz vî navî derketî yanî Şêx Cibir û vir de. Baş e ez karim bêjim ev hoz ev 2000 mirov 1500 2000 mirov gelo hemû ji Şêx Cibir in ya na hinek ê pê re bûn mirîdî wî tiştê wisa yan giş jê hatin ji dara wî? Na giş ji darê ne ana Şêxiyê Şêx Cibir çar bavik in. Yanî bûne çar bavik. Hingî gelek bûne bûne çar bavik. Her bavik jî hejmara wa heye, her bavik jî û giş jî nav hev de ne yanî meeziyê wa, dawetê wa, munasebeyê wa, nexweşiyê wa ne em giş nav hev de ne. Bes her yek bavikek heye yanî. Bavkê Îsa û Berekat heye, bavkê Hecî Xela heye, bavkê Zerya heye. Yanî evana bavik in her mecmuak yanî wek bê nû kalkî wîna dikê reqema 80 Şêx Cibir ji a niha Şêx Cibir ji a deha Şêx Cibir giş jî merivin û pismamê hev in yanî her çar bavik. Ah, belê. Xwe pirsnî wilo hene Yusuf way bersiv ez dibêm gerek gihaşte. Em karin bêjin anha te go ji Tilşiîrê, Tilşiîrê gundê got ji mir vîdya wê bişîne bi rêdana Xwedê bi xêr û selamet te veger Qamişlo. Ji Tilşiîrê ez karim bêjim ma heyl Tilşiîrê nemane ji ber ku weqas mirov di gundekî de zehmet e çêbibe. Belavbûna vê êlê li ku heye? Li ku belav dibe? Belavbûna wana destpêkê wek miştergoy ji Tişîrê, dora Kodo hat avakirin, dora Heremşero, Sêhremka, Til Erbîd, Heremşêxo, menatiqê aliyê Ereba pismamê Melwêdekê hene, li Barda hene, li Hemaniyat hene, li Til Ezam heye, Til Lehm heye. Yani li gelek gundê mentiqî hene li li menatiqin de hene yani gundin de hene gelek gundin bela wela bûne çar bavik yani hejmar pir zêde bûye ji ber lo jî giş nek nema ketin gundkî ya di dua ya siya di yani. Buwêr heye li aliyê berî neqeba Hisca û Qamişlê de yanî nêzîkî Qamişlê bêhtir. Yanî gelek gundê Şêxiya hene û Til Erbîd heye, Ebû Zêd heye. Yanî zêdî 20 sîh gundî hene yani. Bîsî gund ev bêtir em bêjin li devera Qamişlo. A. İdariyen em ser îdariyen bi devera Qamişlo. A. Ah baş. Ev gundê wan, gundê wan. Te dibê 20 sî, 20 sî gund yani te wilo dibêjî. Erê kêm zêde wê wilo hebe. Kêm zêde ji xwe te navnî, te navnî gunda ji xwe zî te navê ya tirsim çend navê çend gunda bê ji camêrna ji gundinî din xwe bixeydîn ji xwe wer mer wilo çêbûn gelî temaşevana gava mêvan tê û nava dibêje, nava dibêje em bêjin 20 gundê vê hozê hene. Ki deh nav gotin ew deh gundê din xwe nexeyidînin çima? Ji ber got yani eşîrin dijî di nav de hene, civatin dijî di nav de hene, yani ne xas bi bi şêxa tenê be yani. Yani gelek gund hene, mesela şêxî jî tê de ne, mesela Mêrsînî tê de ne, mesela Temikî tê de ne, yani Gelek eşîr jî di nav hev de hene yani ne enu bes giş ji şêxa re ye yani. Belê. Yani melakin ya erd kirînê ya felalîhin yani bi vî rengê bê bê çi tesmiye çê bin û derbas bûn va gund yani. Bes gund giş ne jê re ye ne şêxa re ye yani xeyrî wa jî tê de hene. Sînor di wî gundî di şirîkatîkê dikin, hevaltîkê dikin, zewacik çê dibe. Yani musahere çêdibe. Yani pênc şeş gund bêhtir şeş gundê aliyê Cinûb re de hene pismamê me li wê dekê ne. Şerabî li wê dekê hene, Ebû Asî li wê dekê hene, Benî Seba li wê de hene, cîranê hev in ji hevdu zewicî ne yani. Û li vê de jî wilo. Li vê de jî musahere neqeba şêxiya û ji xeyrî eşairê Kurdê de çêbûye ji sedê sala de û cîranê hev in di gundkî de. Yani gund ne ê şêxa tenê yani bes gundin hene ê şêxa ne wek Tişîrê wek Kodo wek Sêhremka. Wek Herem Şero ev kes va ew yanî şêxiya ev gund ava kir. Baş. Ehmed Şahîn ez ê pirsa te bipirsim. Baş xwe pirsek min tenê mayî, pirsê we pir in, ez ê ji mêvanê xwe bipirsim, ji bavê ciwan bipirsim. Xema xema nexwe. Li bavê ciwan Ebdulbaqî Ehmê çê em bên 400 salî û vir de. Wilo bi kurtayî çi wilo bûyer nî ber bi çav. Ev hoz tê derbas bûyî. Gelek mesele û gelek çîrok û çîvanok çêbûne. Şêx Cibir bi wê kozka xwe cê qedir bû di civatê gişî de û ji ber ku Şêx Cibir bi qedir bû kesê wî jî bi qedir bû di civatê de yanî. Meselen ku şerin çêbibana neqeba di eşîrê kurdî de Yek ji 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 kesê Şêx Cibir zarokê wî na, ehfadê wî na, ehfadê ehfadê wî na. Meselen diket neqaba her du eşîra di radiş keska xwe ew ya wê şirîkik wî na ji mala bavê kal heba wek Şêx Hemîd û Şêx Hemîdê mala Xatê jê be ew ji pismamê me ne. Diketin neqaba her du eşîra di destê xwe hildan keska xwe hildan her du eşîr ji qedrê wa re û ji ji qedrê Şêx Cibir ji ji hevdû ve dikişiyan. Yani car berî 50 salî 60 salî bêhtir hinek dizî hebû dizî tedî nav gunda de ji xelkê feqîr hinek dizî hebû. Yani çîrok wilo yê bes yani rastiya wê ne ji tekî dikin kal û bava tekî dikirin û ew dizî hane digiyandin digiyan sînorê tişîrê digo nema ber xwe didîtin. Ji ji mesela Şêx Cibir û ji Kozka wîna digo wa ji hevdûr digo digo de ka vegerin em giyan Şêx em giyan tişîrê em nikarin diziya xwe îro bikin yani. Yani wek bê me'nen û cê qedr û cê me'rifetê û cê keramata yani ev tiştana hene. Meselê usûlê usûlê tarîxî ji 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 civatê re ya ji eşîrkê re ne usûlê mehkê û salkê û deh sala û 20 sala ye. Şêx Şêxan Şêxanê Şêx Cibir Şêxiyê Şêx Cibir bi usûlê xwe vedigerin Îmam Husên bi usûlê xwe. Ev usûlê hanê Heya ana yanî şêxî giş vî tiştî zanin yanî. Ji ber gelek ji me hinek ji me yanî qismik şêxiya heye di nav ereba de mezin bûn. Qismik şêxiya heye di nav ereba de mezin bûn. Û qismê pir zêde di nav kurda de mezin bûn. Yanî mentiqa Tişîrê mentiqa kurda ye. Mentiqa pisma min me hene li aliyê cinûbirre di mentiqa ereba ye. Û daîmen ez bêjim ino hala seqafî, hala qewmî, hala întîmaê ji bîê derdikevin. Bîa gomero layê wê nayê yanî. Yanî em ê ana ê gom li mentiqa kurdî mezin bûne aliyê tişîrê û neqeba hawîrdora Qamişlê em xwe nabînin em ereb. Ke usûl ev tişkî din e bes ana ke wext em xwe nabînin ereb. La hubben fil ereb wela kirhen fil ereb wela hubben fil kurd wela kirhen fil kurd. Bîa me ev seqafet dayî me, ev întîma dayî me. Ana em dibê em kurd in. Û karê û barê xortê şêxiya ê ana ê qismê go mezin ê go di nav kurda de karê siyasî kirine, karê qewmî kirine, karê seqafî kirine, karê hizbî kirine û îla axirî. Qismê de ew jî muteesir in bi hala qewmî erebî, bi çekê we, bi xwarina we, bi vexwarina we, bi adatê we, bi teqalîdê we musahere çêbûye. Yanî pismamê me ev 140 salê wana li cinû bi red in. Ê ekîd wê tesîr bibe bi her tiştê mentiqê. Ev heye. Bes ke usûl eno Al Beyt Al Beyt yani dîrok giş dibêjin muerixînê Ereba û Tirka û Firsa û û ecnebiya dibêjin Al Beyt ji Ereb el Musta'riben digên Îmam digên Seyidna İsmaîl. Ji ber ku Ereb el Aribe ê qehtan û ê kehlan Qureyş ne ji qehtan û ne ji kehlan in ne ji Erebayî. Bes tekîden jî yanî ne ji Kurdayî jî ha lino heta ana exlebê muerrixînê ereb û xeyrî ereb tev Yahudiya tev Kurda hîn tekîd nekirine ino el usûl el qewmiye li Seyîdna Îbrahîm çi ye. Em zanin ji Orfayê ji Ruhayê berî berî Îsa bi 1800 salî emrî wî na. Yanî wek bê nû çêbûye, berî Îsa bi 1800 salî çêbûye. Heya ana Seyd el-Qimnî yanî muerrixî pir zor e, dibê el-usûl el-qewmiye li Seyidna Îbrahîm heta ana mechûl e. Û ez jî tev vê rayê dibim. Ji ber nû ti mesadir, ti merace, ti kitêbê wilo nehatin naskirin û Seyidna Îbrahîm fi'len Aşûrî ye, Siryanî ye, Kurd e, Aramî ye, çi şikli heyane nehatiye xuyanîkirin, gotinin hene û her yek navê wî na di Tewratê de heye, di Ishaha yekê de heye, Ishaha Tekwîn de, Xwedê Teala navê na kiriye Ibraham, Westebeynake Ibraham di Tewratê de, di cem di Quranê de Ibrahîm e. Yanî her miletik navê wî na jî li gor xwe tefsîl dike ha. Em Kurd em dibê berhîn. Berhîn. Em cem tefsîratê wê na jî dine. Ji ber wilo yanî a muhim ino şêxî, şêxiyê Şêx Cibir bi usûlê xwe vedigerin Îmam Husên, Îmam Husên kalkîna pêxember e, pêxember digê Zeyd, dibê Qusey û dibê Êdi û dibê Êdi heya digê Ednan heya digê Seyidna Îsmaîl, Seyidna Îsmaîl berî Îsa, Seyidna Îsa yê bi 1700 sal. Ne ereb e. Û ez nikarim tekîd jî bikim, kes jî nikare tekîd bike ku Kurd e. Lakin usûlê wî na tesmiyak danêne cid el ereb el muste'rib e. Di nav wana de Seyidna Îsmaîl nav mentiqa Hicazê de haliyen. Nav wana de mezin bûye û elimî zimanê wana û ji Cerhem zewicî ye û li wê dekê mayî heya ana û usûl wilo hatine tekîd kirin. Ema ana halê hazir hinek dibê hûn ereb in û hinek dibê em kurd in. Her yek li gor mentiqa xwe, li gor bîa xwe, li gor karê xwe, li gor întîmaatê xwe, li gor meselê xwe yanî xas û şexsî xwe dide xuyanî kirin were êm ez kurd. Ana xortê me, zilamê me nê mezin ên mentiqa kurda mezin bûne ji tişîrê û ji xeyrî tişîrê û li Qamiştê û dora Qamiştê yanî meselê întîma wanî ji qewmiya kurdî re û ji karê kurdî re û ji hizbî re û ji îlâ axirî karê siyasî û karê hizbî û gelek xortê wa ketin hepsê û ana xortin wa şehîd ketine û li aliyê din jî nefsa mentiqê yanî ino 140 salî 150 salî li kîja mentiqê bi tê li gor wê bî awêna tê hala xwe nê seqafî û întîmaa xwe bi dû xuyanî kir. Tefsîra wê na ez dibînim ino ev ê yanî. Berê tefsîrek gelkî zelal û xweş ê 100% Şêx Cebir yan Şêx Cibir ne ereb in û ne pêxemberê me ji xwe bavê ciwan got min ê jî gotiba pêxemberê me jî musteereb e ne ereb e îjan bigên Seyîdna Îbrahîm ew xîlaf tê de lê a got xîlaf û newekhevî tê tine got pêxember aleyhî selatû selam xîlaf tê tine got ne ereb e ne ereb e ew bi xwe weke bavê ciwan got ereb jî dibêjin û ji pêvî ereba jî dibêjin. Ew dibêje mamoste Elî yanî gotinek wî heye wilo wek newekî ji tehedî çêbûye wilo ino pêxember wî gotine gotiye ena efqehehum lugheten yanî pêxember ev ştegalî ji ereba re gotiye ê dora yanî got ena efqehehum lugheten beyde ennî lestu minel ereb ez ji gişa zanetin rim bi ziman bes ez ne ereb. Berî şêst heftê salî destpêka şûiyetê şêxî şûî bû. Berî şêst heftê salî destpêka şûiyetê şêxî şûî bûn û bûn betel. Dîrok navê wa dibêje. Destpêka partî got çêbûyî 57 û 80 wan çaxa de sê Mele Şêx Mûsa çêkirîne. Tu va tişta zane. Mele Şêx Mûsê Qerqatî û Mele Şêx Mûsê Hesarî, Cegerxwîn û Mele Şêx Mûsê Şêxî. Ê Şêxî pismamê me yê apê me ye. Tu vegere ixwana di nav ixwana di kar kirine. Ji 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 85 vir de di nav Apoçiya de kar kirin û şehîd ketin. Yani ne dûrî karê xwe nî qewmî ne. Nihaiyen yani. Yani berê Ebu Ferhad û berê kesên de apanê me şuî bûn, apanê me partî bûn, apanê me yesar bûn, apanê me demokratî bûn. Heya vî çîlê yani. Ez ne ji wilo dibêjim ku xelk ez ne wilo dibêjim ku xelk Hesen Silûk bidin me yani. Ez ne ji bo wilo. Dibêje karê dibê derfet heye ku ge Çilo ev rîwayeta ge kalkê me Şêx Cibir yan Şêx Cebir hatî til şeîra Şêxan tu wilo bêje bi kurtayî heger derfet hebe. Ha. Ew mew yanî wek bê cî û warê şêxiya berî bigên şeîrê li mentiqa Iraqê. Tehdîden li mentiqa Iraqê ne nêzîkî Asîmê ne, Kerbelayê, Necifê ev menatiqê ku nêzîkî qenaatê wa û meseleyê wan e. Di ehdê di ehdê teqrîben ya mutewekilê ya piştî mutewekil Yek ji ji vê selala hanê ji vê neseba hanê jêr bê El Mubarqa. Taban navê wî na jî heyî teqrîben berî hezar û teqrîben şoyê yanî 50 tiştek yanî ji ji dewleta Abbasiya bi şoreşkê rabûyî ji bo ku heqê xwe bînî yanî. Îtîbaran û alibê divê ev xîlafet ameyî. Şoreşkê rabûyî dijî xîlafa Ebbasî ê şikest. Ew cêşa Ebbasî mezin e, berfireyî û a wî na hindik e, şikest. Wexta dişike tê mintîqa Sûrî. Yanî ana haliyen û xerîta Sûrî tê naskirin. Cinûbê Hesçayê şixulê 30 kîlometr, 32 kîlometr mintîqak navê na Taban e, gundik. Destpêka şexsê ew şexseya giyayê wê dekê şexsê bi dû de ê hatî naskirin berfireh jerbê Selîm el Xabûrî. Jerbê Selîm Xabûrî. Zêdî 400 salî ev malbata hanê li wê dekê mane. Li Taban mane. Li Cinûbî Hisiçayê şolê 30 kîlometr. Digê dawiya digê wextê Şêx Cibir. Şêx Cibir ca dibi şexsî tê naskirin du mentîqê de li gor li gor rîwayetê ku em zanin yanî no Şêx Cibir jî wesitiyeta xwe kirî gotî me min li vê erdê veneşêrin kengê ez bimirim min li deva me min li deva min kin û serê deva min berdin heya ku cê lê rûnê û nê min li wê dekê veşêrin. Ew deva hanê dimeşi piştî wefata Şêx Cibir heya ku digê tişîra Şêxa. Tişîra Şêxa kengî digê tişîra Şêxa 1031 hicrî, 1623 mîladî. Ev 415 sal ku kozka Şêx Cibir ser girê Tişîrê ye û şêxî giş şêxiyê Şêx Cibir ha giş ji wê kozkê ne. Ew ew dibe 400 sal ne ji ber got te got 1615 415 em ana 1446 in û ewaya 1031 hatî yani 31 ji 46 a wilo diçê. Jî dibêj. Mihemed Mihemed Beşar dibêje dibê ne'm min xwalna eşîret Şêxan Şêx Cebir nehnê min bêt Heso Axawat Gabara xwalna min kibariyet li Ebû Zêd qeryet Ebû Zêd til Lehm û til Edam û til Şeîr û em îftîxarê wan dikin. Ez jî te dibêm Mihemed ev ê êla we hoza we Gabara çiqasî min xwest ez kontakê binka ji wer bikim kes nedît. Got rîsipînî we werin ziwan bikin mêvan wek îro derfet hebe tim bi wan girê di wê baş be danûstendinê navêna min wan bikim min di grûpa wey eşîret Gabara jî heye ser Facebookê min daxist jî got ka hinek ji we em kontakê bi we bikin niza stîcabe tune bû fe ez bi hêvî min gite rîsipîkî we mezinkî we tu bibîne û tu ji min re bê ji bo ez kontakê pê re bikim û em xelekekê li ser êla yan hoza Gabara daxin. Bavê Mehmûd dibêje dibê ez wasilî me ji 400 salî ez li Efrînê bûm. Em ê bêjin Azad Mûsa dibê çi? Komentnî baş hene di vê xelekê de. Dibêje. Ama hîn Şêxanî yê ser serê ser çavê min ji çava ma hîn. دبي حسب بعض المصادر تذكر الشرفنامة تقول أن عشيرة شيخان قسم منهم يعتبرون أنفسهم عرب وقسم آخر يعتبرون كرد أصلاء. Ez ê bixwînim pirsnî din jî hebin ez ê dîsa bixwînim. Baş e. Egerî temaşevana ê komenta wî daneket ser şaşê li min bibûrin ha. Koment pir in. Ez ez ê bixwînim Elî Kej Elî Kej xortekî me yî ji Amûdê yî gelekî guh dîrokê dide û skarim bêm pispor gelekî mejî xurt e dibê bel Seyîd el Qemnî Seyîd Qemnî رجع نسب النبي إبراهيم إلى الكاشيين أسلاف الكرد الذين حكموا بابل خمسة قرون. يعني دائما ez dibêjim ino Ne ji bo hala qewmî mero xwe bidin naskirin û ne ji bo hala dînî mero xwe bidin naskirin. Dîrok xweş e yanî dîroka însan xweş e, dîroka eşîra xweş e, a welata xweş e, a civatê xweş e yanî. Û mero çi kes bi mero ew e yanî. Mero çi kes be ew e. Yanî tu nikarî ji nû vir kiraskî li xwe ke û yekî deyne. Ji ber ku tu bûyî dîrok xasan yanî ev gotin ji ji Şêxiyê Şêx Şêx Cebir. Yanî ev 400 sal em li mentîqê ne kesê ku em dibê Ereb û kesê ku em dibê em Kurd in ji Şêxiya. Ji nû re yanî şerm e yanî ana ez çênabe ez bê wela ez gabarî me ya ez deqorî me ya ez temikî me. Ji mir çênabe ez bêjim yani. Ji ber ku ez ne temikîm û ez ne deqorîm û ez ne gabarîm û ez ne mêrsînîm. Û kesê pismamê me nê dijî nikan xwe bikin ey eşîrê ereb. Ji ber ku nav li wan nabe, ji xeynî navê ino ev şêxî, şêxiyê şêx ji mir in. Yani te yani te gabarî yani Dinyê jî bidin te çênab tu xwe ji vê halê derxînî yani. Yani me, ne meselak mezacî yani, ne meselak fikirî, ne meselak thaqafî xwîn. Yani em bi sedê sala, bi hezarê sala xelk hîfazê ser navê xwe û eşîra xwe û întîmaa xwe û neseba xwe dikin. Ew hezê we dinyê de ew ê yani. Ne fexr e bes ev e yani. Yani çênabe kes xwe bê wela bi ez filan eşîr me ji te çêtir im ya ji te muqeddestir im hala qedasetê jî hinkî wilo te dî tê xuyanîkirin di civatê şêxa û seyda de ne ji vê nar jî ez dibêjim bes ê me ez dibêjim ke Ebdulbarî ino ev hezê min e ino ev neseb a min e ez layê vê nesebê me ji nû re ez nikarim xwe bikim ey eşîr Min ez kirasê wê eşîrê li xwe kim ya ez navê wê eşîrê li xwe kim. Ne ku ew eşîr ne baş e. Ew jî ser sera û ser çava ye. Û eşîrê dinyê giş, wê mintîqê giş, wê kurd giş, wê ereb giş, wê siryanî û ê kî bin yanî. Her yek hezê wî na dinyê de yî. Mirov bi wî hezê xwe qayîl be. Lakin tu kar xwe di bîa xwe de bide xuyanî kir û tu însankî qenc î. Hek tu li aliyê Kurda bi wek mişter got berî ana em li aliyê Kurdan e. Karê ji me tê xwestin, alîkariya ji me tê xwestin, nivîsandina ji me tê xwestin, tevgera ji me tê xwestin em texsîr nakin. Em ji bo Kurdiyetê dikin yani. Em ji bo Kurdiyetê dikin. Pismamê me, hevalê me nê de hek ji bo wekî di bikin ew jî bi kêfa wayî yani me kesikî men'a kesî nekirî. Bes di heseb de û neseb de em yek in. Yani bera bera her kes xwe qane nekin û wela ez ez layê filan kes im ya ez layê filan. Em giş layê Şêx Cibir û Şêx Cibir dimeşin neqeba wî û Îmam Hisên de 33 nav in. 33 cîl in. Tu nikar xwe bike layê Kehilan û layê Qehtan. Û ez jî nikarim layê xwe bikim layê Kîxisro. Ekîd ha. Ez layê Şêx Cibir im. Ez yanî ez îftîxarê bi Şêx Cibir bikim. Ev ji min re muhim e. Ne ino ji xeyrî xwe çêtir e ya baştir e ya qedaset. Ne ev e. Ev hezê min dinyê de ev e yanî. Divê ez hîfazê ser hezê xwe bikim yanî. Û ne eyb û ne guneh e ku mero eşîrek di nav ereba de heye di axanî me axanî zengedin navê wana infin naqay. Çar zilam bûn wexta ku laşê devê bela kirin. Ê hinka serî dan ê hinka kezeb dan ê hinka niza çi dan. Sê zilam dawî giyan wê dikê got hûn çi ne got em jî eşîrek in bêvila bêvila wê wê devê dana navê wana bû infinnaqa heya ana hene. Ew hezê wayê dinyê diye ne sucê kesî. Heya ana eşîrek erebî heye navê wana be eşîret infinnaqa. Ê me jî ev hezê me dinyê dû êm kêfa min tê ku ev hezê min ala fikra ha. Şensek şensek xweş û baş e. Şensê min jî baş bû ku mirovekî rêzgirtî û zana mîna te me ew nas kir. Her carê hozek kurdî ez tê di gelek tişta nas dikim. Anha di vê hozê de ji min re alîkî di gelkî baş bû ku min xwe şik ev hoz nas kir cihê rêz û îhtîramê yî. Baş îdafa te jî got ez dibêm bi vî hawî xeleka me bi dawî bû. Ez gelekî kêfxweş bûm bi vê xelekê re Ebdulbarî Ehmê Bavê Ciwan û bi van agahiyên te da me mala te ava ku me ev hoza pîroz ya kurdî me xwe şik nas kir û mirovên wê mîna te û bavê Ferhat û gelek camêrê din ê berî we ku ji kurdiyeta xwe kirin û hîna jî wê bikin ev erkê we ye, wacibê we ye û lê tişkî gelekî xweş ne her kes erk û wacibê xwe dike. Ê dike jî divê ku em piştgirtiya hev bikin û spasiya hev bikin ji bo wilo ez spasiya we dikim û spasiya te jî dikim ku îro tu mêvanê min bû û ev agahînê xweşik te da min silav û rêz ji te re. Silav û rêz ji te re û ji mêvanê te re û ji her kesê ku li me guhdarî dikin. Mala te ava ji we re jî gelî temaşevana silav û rêz got hûn bi mer man ji demgerekê ta niha mala we ava û hûn hemû bimînin di xweşiyê de şeva we ma xweş.